Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Roja çarşemê êvarê şeva Leylet-i Qedriyê. Heqê şeva Leylet-i Qedr Xweda Azze ve Celle di Qur'anê de dibêje hûn dizanî ya Muhammed Leylet-i Qedr çi ye? Leylet-i Qedr ew şeva ku hezar mehî daha xêrtir e. Di wê şevê de melâîket Hazretî Cebraîl tenê erdê hetanî îmsaka sibê disekinin bütün melâîket ibadet dikin, îmsaka sibê wetê temam dibe. Ew melâîket çin asîmana. Beriya here şeva Leylet-i Qedrê Xweda evayeta nazil nekiribû. Hazretî Abbas dibêje, Abdullah Kurê Abbas dibêje radiyallahu teala anhu, dibe em cem Resulullah aleyhissalatu vesselam bûn. Dibe Hazretî Cebraîl hat, Hazretî Cebraîl çû, Peyxember aleyhissalatu vesselam dibe ji me re got Hazretî Cebraîl hatiye, di beriya me da zamanê dönem bi dînê beriya me da însanekî pir mezin hebiye, navê Şem'ûnê Qazî biye. Xweda Azze ve Celle gücekî pir mezin dabiye, kafira ra şer kiribiye. Silaha wî jî tenanî çena devekî şûrekî wî hebiye. Bi wî şûrê xwe hezar mehî kufarê ra şer kiribiye. Hezar mehî bi wî şûrê xwe şer kiribiye. Wetê şer kiribiye, kufar qarşî wî nikaribiye bisekine. Xweda Azze ve Celle zemanê tiştekî de emir bike bê bibe, dibe ji emrê Xweda ra zeman, ji emrê Xweda ra îmkan gerek nake. Wetê Xweda hema emir kir, tiştekî Xweda got bibe dibe. Dibe ew şûrî wisa felanî Zilfeqara Hazretî Alî tiştekî wisa mucize bû. Zemanê çolekî tî bibiya, serê şûrî wî da av dihat, av dixar. Zemanê birçî bibiya, alîkî şûrî wî da goştê felanî şîşa ku meriv goşt têxe tenûriyê bipirjîne, goşt wisa peyva çêdibû dixar. Xweda Azze ve Celle rizqî wisa dabû. Hezar mehî bi wî şûrê xwe Hazretî Cebraîl Resulullah aleyhissalatu vesselam ra dibêje, dibe herb dike. Pey wê ra kufar daha dike nake, kufar îmkana ku qarşî wî bisekine tune. Kufar top dibin. Xweda Azze ve Celle dibe pirî însana fitnetiya wî ji mala wî, ji jina wî, ji eqrebayî wî, ji cînarî wî çêdibe. Xweda gelek însana bi wana de tercübe kirî. Mesela Xweda Azze ve Celle Nuh peyxember, tevê Lut peyxember, duhet peyxemberê mezin bûne. Xweda Azze ve Celle xîncî kafira jinê wan muselletî serê wan kiriye, jinê wan qarşî wan dîrenmişûne, destekî dane kufarî. Hetanî sonê jinê wan kufar rûçûne helaketê. Evan kufar top dibin çincem jina wî. Jina wî jî Müslüman nebiye, tabiî wî nebiye. Jinekê ra dibin em ê perekî mezin bidin te, em mêrê te nikarin. Tu mêrê xwe girê de, piştî te girê de xeberê bide me, benda dedinê. Bendê ku pê destnîgî wî girê de din jinkê. Zemanê te girê da xewê da ew ku razat û girê de, wetê te girê da xeberê bide me, em ê lê xwe bikujin. Eva Hazretî Cebraîl Resulullah aleyhissalatu vesselam da dibêje, Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabîya ra dibêje. Dibe êvar mêrî ku Şem'ûnê Qazî wetê radizê, jina wî digre bi wan beda destî wî nigî wî girê de. Zemanê hişyar be zêr girê daye. Dibe te çima ez girê dame? Dibe min quweta te tercübe kiriye, tu şahs quwetî. Zemanê ku Bismillah dibêje, ku dikişîne û ben temam diqetin, dest nigî wî vedibe. Dişê kufarê ra dibêje, jinik dibe welem dest nigî wî girê da, wetî hişyar bû, dibe dest xwe kişand, ew bendana tev qetiyan. Kufar jinikê ra dibêjin, dibe her jê ra bêje, quweta te çi qasê, bi çi meriv destnigê te girê de ku tu nikarî biqetînî. Jinek ji mêrê xwe ra dibêje, dibe tu çi qas însanekî güçlî, gelo çi hebe tu nikarbî ku merî destnigê te pê girê de tu nikarbî biqetînî. Şem'ûnê Qazî porê wî hebiye, porê wisa dirêj bûye, porê xwe digir fenanê guliyê jina heşt heb girê dida. Dibe sade Xweda Azze ve Celle eva porê serê min güca wana ku ewana pê destnigên bê girê danê, ez dikarim wana biqetînim. Wekî din çi qas tişt bi destnigên bê girê danê, ez dikarim biqetînim. Zemanê ku radizê kufarê soz de jinekî, soz dane jinekê, perekî mezin teklîf kirine. Jinek digire ew wî heşt heb guliyê wî jê dike, çar heba pê destê wî girê de, çar heba jî pê nigî wî girê de. Hişyar dibe dike nake nikare biqetîne. Zemanê nikare biqetîne, jinek hemen xeber dide kufarî. Kufar tenê
Hazreti Cebrail Resulullah Aleyhisselatü Vesselam radı bije ve tetini digre hildedin dibine ma'bedxana xu kufar geridaye şem'uni qazi her goy vüciyetkin, her cavi vüdertkin, her levi vüciyetkin, zimani vüciyetkin, desti vüciyetkin, itab aleyçiyetkin, ayb aleyçiyetkin, acımasızın kufare, rahme şefkat kalbi onda tüne, bu hali digirin direge orta ma'bedxana onda hediye, diregi va gire dedin, bixwaji ew tevêjini ki dest ziyafeta xwe dikin, haş quwet û qudreta Xweda tûnin, haş Xweda Azze ve Celle ku çiqas quwet sahibiye dikare insanê mirî sah bike, haş viya tûnene. Xweda îlhamê ser qelbê wî Şemûnî qazî dike Hezretî Cebraîl dibe, ya Muhammed, Xweda dibe çi ehtiyaciya te min bihe, çi ehtiyacê, ez çi bikim stera, Şemûnî qazî Xweda ra dibe ya Rabbî, te quwetek bida min, te destûrnigê min sax bikira, te quwetek bida min xwe bihejanda, eva dîregehan biketa, eva xaniyehan ser van kufara ser jina min da bihata, ku ömrê min xilas nebû be, te min xilas kira, ez viya îstek dikim. Xweda Azze ve Celle Hazretî Cebraîl dibe emrê min kir, ez çûm, min Şemûnî qazî da xilaskirinê, ew dîrek hejiya, dîrek ket, ew ma'bedxana temam ser wê kufarê da, ser wê jinkê da, hat tev çûn helaketê. Ewanê hundirê ma'bedxanî da dibe çûn helaketê, kufarê din ma. Xweda emir kir, dibe cavî wî sax bû, destê wî sax bû, nigê wî sax bû, hate ser kemla xwe berê, hezar mehê din jî kufarê ra şer kir. Bu 2000 meh Xweda wisa quwet qudret dabe, heta ecelê wî temam bû, kufarê ra şer kir. Zamanê Hazretî Cebraîl eviya ji Resulullah ra bije aleyhisselatu vesselam, Resulullah aleyhisselatu vesselam jî viya sahabiya ra anlatmışke, Abdullah Kore Hazreti Abbas dibe me got gelo ya Resulallah, eva insanê hani gelo Xwedê çiqas mukafat dayê. Ka 2000 meha riya Xwedê da şer kiriye. Karî wî sade kufarê ra mücadele kiriye ji bo Xweda, ji bo dînê Xweda. Dibe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam got elem Hazreti Cebraîl sual nekiriye. Hazreti Cebraîl dibe qederek sikinî me dî tekrar Hazreti Cebraîl hat, dibe got ya Muhammed, Xwedayê şevekî têxe ümmet nesîbê ümmet date, şeva Leylet-i Qedrîye. Xwedayê têxe nesîbê ümmet date, eger ümmet date di wê şeva Leylet-i Qedrê da, di wê şeva Leylet-i Qedrê ibadet bike, 2 rekat nimêj bike, belîlî van şevê qendîla belîlî ibadetê wan tûnene. Çi dibe birabe, selavatê bîne, nimêj bike, Qur'anê bixûne, dua bike, çi ibadet dibe birabe. Mesela 2 rekat nimêj bike, Xweda evî 2 rekatê wî qebûl bike eger, xêra wê şeva Leylet-i Qedrê ümmeta te 2 rekat nimêj dike, xêra wî qasî xêra Şemûnî qazî ku 2000 meha riya Xweda da mücadele kiriye, harp kiriye. Peygamber aleyhisselatu vesselam bi viya pir müferrih dibe Resulullah aleyhisselatu vesselam. Şeva Leylet-i Qedrê temamî meleket ve tenê erdê ibadet dikin, zikir dikin, heta dibe imsak asibê başkanê temamî meleket Hazreti Cebraîl e, Hazreti Cebraîl meleket ra dibe rabin. Zemanê ku daha em herin, ew zemanê. Meleket ji Hazreti Cebraîl sual dikin, ya Cebraîl, di vê şeva Leylet-i Qedrê Xweda Azze ve Celle çi muamele ji ümmeta Resulullah aleyhisselatu vesselam ra dike? Em ê vê ibadetê ku hatin erdê em vê ibadetê me kir, em ê vê xêra vê ibadetê hibeyî bikin. Hinek me zikir kirin, hinek me nimêj kirin, hinek me dua kir. Hazreti Cebraîl dibe hûnê xêra xwe hibey ümmeta Resulullah bikin. İşevda şeva Leylet-i Qedrê da bütün melaiket ibadet dikin, xêra wê ibadetê hibey ümmeta Resulullah aleyhisselatu vesselam dikin. Xwezel ji wan însanê ji wê şeva Leylet-i Qedrê ew xêra melaiketa jê re hasil bibe, ew ji xêra melaiketa bibe nesîbî wî. Ama evan şevê hanê xêr, evan mehê xêr, gerek meriv müsait bibe ku meriv ji van şeva faydalamış bibe. Herkes van şeva faydalamış nabe. Gelek insan ev günahı kebairi işlemiş ke nabe düşünmüş nabe meha Ramazanê hat, meha Şabanê hat, meha Recepê hat, şeva beraetê hat, şeva qendîlê hat, şeva Leylet-i Qedrê hat, evana firsendê mezinin, ejvan exlaqê xwe nebaş vazgeç bibim, ejvan emelê xwe nebaş vazgeç bibim, belki ez müsait bibim ji rahma Xweda ra, belki rahma Xwedê nesîbê min dibe.
Zamanı besa şeva van şevi xêr dibe, besa vê mükafatê dibe, herkes zendike ku herkes vê şevî faydalamış dibe. Ama wisa nîne. Mesela wan insanê İçkiye uğraşmıştım, insanı xumarê uğraşmıştım, insanı eziyet edine dê bavê xwe, insanı merhemet şefqeta wan tunene, insanı dijmintayî dikin ji hevdûra, insanı zinayê ra uğraşmıştım, insanı heramê dixwin, insanı heqê ebdê dixwin, insanı fitnetî dixin navbeyna Müslümana, insanı zulmê li insana dikin. Yekş alameti kıyameti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dibi zamaneki were ser ümmetamı da insanı saya kuştun ilat hevratı kemer rekabeti. Alameti kıyameti. Ye derkevin topluma, ye derkevin televizyona, ye derkevin telefona, ye hevratı kemer rekabeti ev becem afkas insan kuş, ev becem afkas insan kuş. Eva kıyamet, alameti kıyameti Resulullah guddiye. Evana insanı mesaymış girin, evana insanana ev hakkı abda dikun, ev haramı dikun, ev zulmü insana dikin, ev insana dikujin, dibe sebebi kuşunu insana, ev serxuni hevrat kevin mücadele, evana şeva leylet kadri faydalamış nabın. Fayda ve şeva leylet kadri jwana tünne, müsait niniz rahme khudara, mükafata melaiketa jwana çe nabe. Ama çuvat eğer tevbe kirimin beri, istiğfar kirimin, sozda bine khudi, Ya Rabbi em jvan efali hani nebaş, jvan ehlaki nebaş, jvan kiribini nebaş, Ya Rabbi em vazgeçtimin, iruşunda em nakin, başı jvan şeva faydalamıştimin. Bira herkesler neke kuşeva Leyletil Kadri insan dezmiş bigire her durkat nimiş bike bi şeva Leyletil Kadri Khadi Teala evi khiri ijmara miyeser bike. Ka eva ehlaki xu terikan diye ne terikan diye. Mesela insana kirabe nimiş bike çuvat nimecala müsaitti be. Bedene xu temiz ke, çeki xu temiz ke, dezmiş digire zamanı vaktiyeti dikare müsait nimiş bike. Usane beni kara nimiş bike. Her insan ji müstahak rahmeta Xudanîne. Gelek hal hene, gelek güne hene, duvi günay vati meriv işlemişti ke, duvi günay da meriv din dert keve. Meriv duri din keve. Levra Peygamber Xuda Kur'an'ı da gutiye fitneti katli daha zor tere. Meriv nefret fitneti de xenava toplumu Müslümana. Meriv bebe sebep Müslümana tehe düşmeni hevdü. Bebe sebebi düşmüntaya ara Müslümana. Jüvi sebebiya meriv çıkas insan düşmüntayı hevrabike çıkas katliam çebge. Xuda evi günay du kısmı tev hüsiye merive paşi kısmı hüsiye insanı işlemişti ki. Müslüman nabe sebebi fitneti ara Müslümana. Xuda Azze ve Celle van şevi hani xêr şeva Leyletil Kadri Xuda evê mükafata hane mezin Xuda têxe nesîbê bitûnê Müslümana Xuda têxe nesîbê me. Xuda Azze ve Celle ewan insanê dûrî din ketine ewan insanê eva exlaqî nebaş jê ra çêbûne Xuda Azze ve Celle wana islah bike. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam dibi yek alameti kıyameti kuştina insana pir bibe. Kıyameti alameti kıyameti. An hem dünyayı seyirdikin derdi kevin televizyona sayı kuştina bir kuştina insana hevrat kevin rekabeti. Ser khuna insana hevrat kevin rekabeti. Halhala Kur'an dini İslami Peygamber Aleyhisselatu Vesselam evna yasak kırını. Xuda Kur'an'ı da gutiye فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله وإلى رسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Eğer aravada mesele çebibe, sorun ek çebibe, bu Kur'an'ı hal bikin. Eğer hun Müslüman bil huni Kur'an'ı hal bikin. Eğer hun Müslüman bil huni sünneti Resulullah hal bikin, gotene Resulullah hal bikin. Hun hemen varmışı gücü nabın, hemen gücümü daha pere ezi insanı karşı daha per bikujim, Xuda bana yasak kırını. Dini İslam'ı evına yasak kırını. İnsaneki keyfiye lehe insaneki bikoje be tespita Kur'an'ı men qatele mu'minen mutammiden fecezauhu cehenneme halidine fiha ebeden. İnsanı keyfiye lehe insaneki bikoje ev insan ebedel ebed agiri cehennemi da
dimine bi tespita Kur'an'ı. İslamiyet sade ez Müslümanım, sade Bismillah, inşallah, maşallah mervi nabe. İslamiyet hal hareketi kadar mervi Müslüman. Merv çıkkaş kadar bitirse o kas imana merv heye. İmana merv qasi merv çıkkaş haramı bere ve avkas imana merv heye. Merv çıkkas ibadet bike avkas imana merv heye. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.